تماشاوانên hêja û berketî demek xweş carek dî raserê Kurdistanê û dunyayê û taybetî gelê me yê Rojhilatê. Gelê Rojhilatê bi salayê ji bo azadiyê li ber xwe dide, lê di nava keft û left û zehmet û êşê pir mezin dine. Îdareke qet nexweş û kirinperest heye li hemberê wan, lê Kurd her dem sînga xwe didin hemberê hemû zor û zehmetiyan ji bo azadî û aştî û dostî û birayetiyê. Lê mixabin gelek kes Kurda pir carî difiroşin. Ez jî dibêjim bila gelê Kurd hayî xwe hebe, her dem polîtîkek rast û ji bo pêşa rojê çawa baştir dikeve berxwedin û bikin. Newroza Xakîpoşa bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê bi wateya hêzên pêşmerge û taybetî cilûbergên Kurdî tête pîrozkirin. Îsal jî bi navê Newroza Xakîpoşan pîroz be li gelê me li tevaya Kurdistanê, taybetî li xebat û xizmet û çalakî û hêz û zehmetê gelê me yê Rojhilatê em li gel we ne, her dem li gel we ne. Pîroz bi doza we. Qet berax nekin, hêviyê me gelek bilindin û hûn ê bi ser kevin. Serketin ya we ya me ya mervantiyê yê, ya kesê dibêjin aştî, dostî, birayetî ya wan e. Rojkê hemû wê evê xebat û xizmeta gelê Kurd bikin mînak û bide pêşiya xwe. Faris jî, Tirk jî, Ereb jî. Her kes wê bê xizmeta milletê Kurd bike mînaka pêşa roja civatan û gelan. Silav û rêz ji bo vê Newroza Xakîpoşa li gelê me yê Rojhilatê, xizmeta we, çalakiya we, zehmetê we, rastiya we, em li gel we ne. Newroz e Newroz, pir xweş e Newroz, agrê dilê daykan li her der pîroz. Newroz e Newroz, pir xweş e Newroz, agrê dilê daykan li her der pîroz. Li ban devaçiyan pêşmerge meşiyan, li gund û bajaran govend şahî û dîlan digre ji bo Newroz. Newroz her pîroz digre ji bo Newroz. Newroz her pîroz, Newroz, Newroz, cejna we pîroz.